Ji Ewropa, ji Efrîqya, ji Rûsya, ji Amerîka û hemû dinyayê lê dixin, diçin Sûriyê şer dikin, xwe didin kuştin. Ez ê ji we re bêjim çima. Ew ê xwe bidin kuştin, xeyal dikin ku wê li dinyayê din 70 horî li dora wan kom bibin û kêfa wan çekdaran bînin. Haşî we, ev mejiyê di serê çekdarên DAIŞ'ê de heye, bi rastî di serê kerekî de jî tune ye. Xewnên entîke dibînin ew çekdarên DAIŞ'ê. Hûn ê di vê bultenê de li jiyana wan ya zelîl, xerab temaşe bikin. Mesela nakeve aqilan, xortekî di destpêka jiyana xwe de ye, gênc e, ji Ewropa derdikeve, diçe çoleke weke Baxoz, li Baxoz darek jî tune, çol e, sehra e. Ji bo ku li wê derê were kuştin û xoriyan li derdora xwe kom bike. Ev xeyal dike ji xwe re bêguman. Wê rojê meseleyê min hevpeyvîneke bi keçeke êzdî re xwend. Keçik çi dibêje? Dibêje pêşiyê em dikirin misilman, piştre tecawizî me dikirin, piştre jî em difirotin. Îcar hûn ji xwe re texmîn bikin ev çi ins in, çi di cins in ku bûne mîkrob belav bûne. Welhasil ez ê werim ser meseleya Baxoz. Tonelên DAIŞ'ê eşkere bûn, êdî şer derbasî tonêlan dibe. Çekdarên wê rêkxistinê jî wan tonêlan weke nefesa dawiyê, weke şansê dawiyê ji xwe re.